Ez Xwedê meraq dikim. Xwedê kî ye? Xwedê dişibe çi? Xwedê çi dike? Mirovên bi her şiklî ji min re qala Xwedê dikin. Ji min re ramanên xwe yên di derheqê Xwedê de dibêjin. Nêrînên xwe yên di derheqê Xwedê de dibêjin. Heta kesên ku bi Xwedê bawer nakin jî wekî ku gelek tiştên wan ên di derheqê Xwedê de hebe xuya dikin. Xiristiyan dibêjin ku Xwedê pîroz e. Dibêjin hêza Xwedê têra her tiştî dike û Xwedê hezkirin e. Ew behsa hukm û rehma Xwedê dikin. Dibêjin Xwedê afirîner e, afirînerê her tiştî ye. Ew dibêjin Xwedê yek e. Lê belê Kurê Xwedê heye û ew jî Îsa Mesîh e. Ku wisa be wateya vê çi ye? Gelo kê vî fikrî kiriye şewan? Em tenê bi Xwedayekî, yanî Bavê Pîroz, Afirînerê her tiştî, ên ber bi çav û ên ne ber bi çav û tenê bi Rebbekî, bi Îsa Mesîh bawer dikin. Ev der Gola Îznikê ye. Li bakurê Tirkiyê, başûrê rojhilatê Stenbolê û bi erebeyê kêm zêde bi qasî rêya çar saetan dûr e. Di bin ava vê golê de bermayiyên qesra Senewtoyê hene. 1700 sal berê, di nêzîkê dawiya bihara sala 325 an piştî zayînê de yek ji konferansên herî girîng ên pêşengên dêrên xiristiyanan li vê qesrê hate lidarxistin. Di dawiya vê civînê de wan metneke gelekî girîng weşandin û ev metna ku rojên yekşemê li dêrê tê xwendin hê jî tê dubarekirinê. Konseya Îznikê di sala 325 an de civiyaye. Ev konseyeke ji bo pîskoposan bû û ji her derê împaratoriyê hatibûn vexwendin. Em di wê baweriyê de ne ku nêzî 250 pîskopos beşdar bûn. Piraniya wan dêrên Rojhilatê temsîl dikirin. Ev civîn weke yekemîn civîna ekumenîk e ku him xirîstiyanên Rojhilat him jî ên Rojava dihewîne. Hin kes dibêjin ku xirîstiyanî li vir li Îznikê bi navê xwe yê berê li Nîsayê dest pê kiriye. Hin kes dibêjin ku cihê navaroka kitêba pîroz hatiye berhevkirin ev konse ye. An jî dibêjin ku di derheqê jiyana Îsa Mesîh de tenê çar çîrok hatine hilbijartin û gelek çîrokê din jî ji bo tunekirinê hatine veqetandin. Lê belê ev gotin ne rast e. Ev mirovên ku beşdarî konseyê bûne xirîstiyanî li vir neafirandine. Li vê herêmê ji mêj ve kêm zêde 300 sal berê xirîstiyan jiyane. Pirtûkên kitêba pîroz bi navê xwe yê din Peymana Nû 250 salan zêdetir bûye hebûne. Na, armanca vê konseyê amadekirina daxuyanameyek e ku baweriya xiristiyanan a di derheqê Xwedê de ji bo bikaranîna li dêrên hemû deveran hatiye amadekirin. Erka herî kevn a daxuyanameyên baweriyê bi îhtimaleke mezin bi weftîzkirina xiristiyanan ve tekîldar bû. Bi gotineke din têkîldarê qebûlkirin û bilêvkirina baweriya bi Xwedê û bi Îsa Mesîh a kesekî di seremoniya weftîzê de bû. Daxuyanameya baweriyê ya Îznikê wekî manîfestoyekê bû. Bersiva pirsa Xiristiyan bi çi bawer dikin hatibû dayîn. Ev xulaseyeke ji sed pêvê kêmtir bû. Em tenê bi Xwedayekê, yanî Bavê Pîroz, Afirînerê her tiştî, ên berbiçav û ên ne berbiçav û tenê bi Rebbekî, bi Îsa Mesîh, yekane Kurê Xwedê bawer dikin. Civîna li Îznikê bi armanca ku baweriya Xiristiyaniyê ji doktrînên şaş biparêzin hatibû lidarxistin. Beşdarên vê konseyê hişk hişk girêdayî biryara xwe ya mihafezekirina fêmkirineke arî ya doktrînên kitêba pîroz bûn. Daxuyanameya baweriyê di heman demê de mîna çîrokekê bû. Wê ji mirovan re çîroka bêdawî ya Xwedê ew kî ye û wî çi kiriye vedigot. Çîroka di derheqê mirovekî bi navê Îsa de vedigot. Kokên baweriya Xirîstiyaniyê di dîrokê de rehta ne û her wiha koka kesayeta Îsa Mesîh jî di dîrokê de radiweste. Em dizanin ku Îsa Mesîh nêzîkî 2000 sal berê li bajarê Betlehemê yê Cihûdiyê hatiye dinê. Îsa Mesîh di zarokatiya xwe de bi malbata xwe re weke penaber hatibû Misrê. Ev bûyer jî bêguman ji hêla gelên li Misrê ve bi germî tê bibîranîn. Em dizanin ku Îsa Mesîh bi dê bavê xwe re weke penaberekî berê xwe dide Misrê û piştre dîsa vedigere bakurê Îsraîlê, cihê ku piraniya salên xwe yên eheltiyê derbas kirine. Û piştre Îsa dest bi xizmeta bo xilaskirina gel dike û li navçe û gundan digere û di derheqê hukimdariya Xwedê de weezan dide. Îsa ne tenê di nav gelê Cihûyan de lê belê di nava hemû gelên ku li derdorê dijiyan de jî gelekî dihate naskirin û hezkirinê. Her wiha bê guman ji ber mucizeyên wî ew gelekî dihat naskirin. Îsa bi hêza xwe mirî ji gorê radikirin, nexweş pak dikirin û zikê birçiyan têr dikirin. Ev bûyer di nava civateke biçûk de û li cihên derdorgirtî nediqewimîn, berevajî vê yekê li ber çavên gel pêk dihatin. Derheqê Îsa Mesîh de em çi dizanin? Em cihê ji dayikbûna wî, kirinên wî û bi kesên ku ew pê re axiviye dizanin. Bi rastî em dikarin îro jî li cihên ku ew lê geriyayî bigerin û bibînin. Şevekê Îsa û şagirtên xwe li ber Gola Celîleyê bûne. Îsa ji wan re dibêje, Werin em derbasî aliyê golê yê din bin. Bi vê daxwazê ew bi keştiyeke biçûk bi ser avê dikevin. Ez vê hîkayeta Îsa ku rêwîtiya wî ya li gel şagirtên xwe bi keştiyê ye pir hez dikim. Piraniya xwendekaran ji zaroktiya xwe ve hînî golê bûn û gelek ji wan bi xwe masîvan bûn. Dîsa jî ji ber bahoza ku li Gola Celîleyê rabû ew gelekî tirsiyan. Îsa radibe ser piyan û emir dide bahozê da ku raweste. Di wê kêliyê de bi milyaran lître hewa û av bi careke de tê birînê. Ba hêdî dibe û ava golê aram dibe. Xwendekarên wî yên tirsiyayî bi matmayîn li hev nerîn û wiha dibêjin, Ev mirovekî çawa ye ku him ba him jî gol bi gotina wî dikin? Îsa kî ye? Ji wê dewrê bi vir ve mirov vê pirsê dikin. Xirîstiyanên herî pêşiyê ji bo vê pirsê bersiveke gelekî hêjayê gotinê û zelal dizanîbû, Ew kurê Xwedê bû. Lê belê em çawa bi vê yekê dizanin? Bersiveke hêsan a vê pirsê bi rêketineke ber bi Behra Reş e. 1900 sal berê Bakurê Tirkiyê girêdayî Împaratoriya Romayê bû. Ev herêm deriyê ku vedibû Behra Reş û ji bo bazirganiyê xwediyê potansiyeleke pir mezin bû. Keştiyên ji Behra Reş bi riya Behra Sibî heta Romayê diçûn. Piştî zayînê di salên 110 de kesekî bi navê Gaius Plinius Cecilius Secundus ku em wî wekî Pliniusê ciwan dizanin ji hêla Împarator Tranius ve wekî walî li wê herêmê hat tayînkirin. Di destpêka sedsala duyemîn de di navbera salên 110, 112 û 113 an de em rastî kesekî bi navê Plinius an jî Pliniusê ciwan tên. Plinius ne xirîstiyan bû. Ew pûtperêzekî Romî bû. Ew welatiyekî Împeratoriya Romayê bû ku ji bo herêma Tirkiyaya û îroyîn wekî walî hatibû tayînkirin. Wî helbest û metnên wêjeyî yên din jî nivîsîbû. Wekî piraniya wêjevanên wê dewrê Plinius jî sûretên her nameya ku ketine destê wî muhafeze kirine. Ji ber vê yekê jî ev name ji bo me weke paceyeke ku ber bi kiryarên vî kesê girîng vedike. Plinius ne mirovekî wisa bû ku bi dil û can bixwaze xirîstiyaniyê teşwîq bike. Nêzîkî sala 112 piştî zayînê ew di nameya xwe ya ji bo împarator de dibêje ku ew ji bo xirîstiyanên li herêma xwe aciz e. Ji ber ku ez beşdarî mehkemeyên ji bo kesên ku xirîstiyanî qebûl kirine nebûme ne tenê sûcên wan an jî giraniya cezayên ku li wan tên birînê, her wiha derenceya guncanbûna lêkolînekê di derheqê wan de jî nizanim. Plinius jê aciz bû ku hejmara xirîstiyanên ku di bin rêveberiya wî de dijîn her diçe zêdetir dibe. Bi pirsiyariyeke ku wî derbarê wan de da kirin, wî tê derxist ku wan kesan xwe bi nirxên exlaqî ve girêdane û di hefteyekê de rojeke diyarkirî beriya ku roj li bê kom dibin û pesindayînê ji Îsa Mesîh re dibêjin û we wekî Xwedê dibînin. Dîroka nivîsandina nameya Plinius tê texmînkirin ku di nêzîkî salên 110 112 de û ev jî nêzîkî 75 80 sal piştî mirina Îsa Mesîh e. Yek ji îfadeyên herî balkêş ên ku Plinius di nameya xwe de bi kar tîne ew e ku dema Xirîstiyan kom dibin wekî xwedayan ji Îsa Mesîh re qesîdeyan dibêjin. Bi hemû nêt û armancan ew Îsa wekî xwedayekî dibînin. Plinius ne xirîstiyan bû, lê belê nameya wî agahiyên ku em ji nivîsên xirîstiyaniyên ji sedsala duyemîn derdixin piştrast dike. Ji bo vê yekê divê em ber bi bajarê Antakyayê ve herin ku li başûrê Tirkiyeyê ye. Bajarê ku berê bi navê Antiyok dihate binavkirin û cihê serokekî dêrê ku bi navê Ignatius dihate naskirin bû. Îro kesayetê ku em wekî Ignatius dizanin, serokê dêreke li bajarê Antakyayê ye û ew bajar jî ku li başûrê Tirkiyeyê dimîne. Ignatius jî kêm zêde di heman demê de wekî Plinius yanî di salên destpêkê ya sedsala duyemîn de di demeke ku dikeve navbera salên 110 û 115 piştî zayînê de xebitîbû û nivîsên cûr bi cûr nivîsîbû. Li gorî lihevkirina gelemperiya lêkolînerên pirtûka pîroz, heft nameyên Ignatius ên rasteqîn û otantîk xwe gihandine vê rojê. Ev name ji bo dêrên ku li ser rêya Ignatius bûn hatibûn nivîsandin. Ji Îzmîrê, ji Efesê, ji Tralesê û herî dawî ji Romayê re name nivîsiye. Di destpêka sedsala duyemîn de him di nivîsên Ignatius de him jî di nivîsên nivîskarên xirîstiyanan de em dibînin ku Îsa Mesîh bêyî şik wekî Xwedê tê behskirin. Ji ber ku wî Xwedê daye kifşkirin û nasîn, ew bi xwe jî wekî Xwedê tê dîtin. Xwedayek tenê heye û wî jî di şikl û cismê Îsa Mesîh yanî kurê wî yê ku her wiha dengê wî yê ku ji bêdengiyê ber bi pêş ve derketiye de xwe nîşan daye. Hekîmek tenê heye ku xwediyê him laş him jî giyan e. Xwedê xwe di Rebbê me Îsa Mesîh de daye der. Di van nameyên Ignatius de tiştê balkêş ew e ku ew bi rengdêrên pesindayînê qala Îsa Mesîh dike û ji wî re dibêje Xwedayê min an jî Xwedayê me. Ev yek ji bo wî û ji bo dêran nîşaneya baweriyeke bê gengeşî ye. Îsa Xwedayê min e. Ev yek ne gengeşiyek e ku li ser zelalkirina gelo Îsa Mesîh Xwedê ye an jî mirovekî wekî Xwedê ye. Ignatius vê yekê eşkere dibêje û dizane ku ew xwendewanên wî li ser vê yekê wê li hev bikin. Ji ber vê yekê jî ew wiha dinivîse, Îsa Xwedayê min e, Îsa Xwedayê me ye. Dema ku em pratîkên dêrên demên pêşîn dinêrin, em nêrîneke bi heman awayî di wan de jî dibînin. Di merasîmên waftîzkirinê yên xirîstiyanên dema pêşiya ya xirîstiyaniyê de bi navê Îsa Mesîh lawa û daxwaz dihatin kirin. Xrîstiyanên dema pêşiyê bi navê Îsa Mesîh dua dikirin. Di qesîdeyên wan de strana derheqê Îsa Mesîh de wekî cûreyeke taetê cîh digirt. Belgeyên herî kevn ê di destê me de yanî nameyên ji sedsala yekemîn ên ku Roma û Korîntê û her wiha bajarên antîk ên Yunanistanê him jî yê Tirkiyê re hatine birêkirin jî vê tevgerê nîşan didin. 21 name hene û ev name ji yên Ignatius û Plinius kevintir in. Di navbera salên 45 û sedan de hatine nivîsandin. Hinek ji van 15 20 sal piştî xizmeta Îsa Mesîh a li rûyê erdê yanî piştî jiyana Îsa Mesîh hatine nivîsandin û ji me re qala tiştekê dike ku tenê Xirîstiyan dikin. Niha em li baweriyên wan ên ku wan ji kesên din cuda dikirin binêrin. Nameyên kevn ên wê dewrê îro perçeyên pirtûka pîroz û peymana nû ne. Ji desteyên referansên di van nameyên ku li cihên cuda cuda û di demên cuda cuda de ji hêla kesên cuda cuda ve hatine nivîsandin, tê fêmkirin ku Xirîstiyanên wê dewrê bi dil û can bawer dikirin ku Îsa Mesîh Kurê Xwedê ye. Me ew yek dît û em şahidiyê dikin ku Bav Kurê xwe şand rûyê dinê da ku bibe rizgarkerê dinê. Ji mêj ve Xwedê bi rêya pêxemberan bi gelek rê û rêbazan bi bav û kalê me re axivîbû, lê belê di van demên dawî de bi rêya kurê xwe bi me re axivî. Xwedayê ku bang li we dike ku hûn hevalbendiyê û hevpariyê bi Kurê wî û Rebê me Îsa Mesîh re bikin, dilsoz û ewlemend e. Di nameya herî kevn a ji van nameyan de yanî ya ku nêzîkî sala 49an ji xirîstiyanên li herêma Enqerê îroyîn re hatiye nivîsandin, rasterast û bi zelalî tê qalkirin ku Îsa Mesîh Kurê Xwedê ye. Di vê nameyê de wiha hatiye nivîsandin, Êdî ez tenê najîm, Îsa Mesîh di bedena min de dijî. Ez vê jiyana di vî laşî de bi saya bawerî û îmana ji bo Kurê Xwedê dijîm ku wî ez hez kirim û xwe ji bo min feda kir. Di nameyeke din de ku qet nebe bi qasî vê nameyê kevn e, ji mirovên pûtperest re wiha tê gotin, We rûyên xwe ji pûtan ber bi aliyê Xwedayekî rast û zindî ve kir da ku hûn bibin evdên wî û hûn li benda kurê wî yê ku wê ji bihuştê were, Îsa Mesîh bimînin. Îsa Mesîh ew kes e ku Xwedê wî ji mirinê rakiriye, wê me ji xezeba pêşerojê rizgar bike. Ji ber vê jî tê fêhmkirin ku ev yek wekî rastiyeke bêguman hatiye qebûlkirin û tê wê wateyê ku ew yek ji peyvên xirîstiyaniyê ye ku dîroka wê ji metrên xirîstiyaniyê yên heyî jî kemtir e. Dîroka van metan heta nêzîkî deh sal piştî jiyana Îsa Mesîh diçe. Lêkolînerên ku li ser pirtûka pîroz dixebitin wê bi îhtimaleke mezin bibêjin ku dîroka vê hê jî kevntir e. Ku tenê ji bo kêliyekê em vê baweriya xiristiyaniyê ya bingehîn ku dibêje Îsa Mesîh Kurê Xwedê ye qebûl bikin jî ev nayê wê wateyê ku me esasê maneya wê fehm kiriye. Axir, xiristiyanên dewra pêşiyê Îsa Mesîh him wekî Xwedê bi nav kirine him jî wekî Kurê Xwedê bi nav kirine. Ev yek wekî tevliheviyekê xuya dike. Xwedê çawa dikare xwediyê kurekî be? Gelo ev yek pêkan e ku kurekî Xwedê hebe? Mirov pirî caran wiha difikirin. Ku kurekî Xwedê hebe, wê demê divê du Xwedê hebin. Xirîstiyan bi esasî behsa Xwedêyê Bav û Xwedêyê Law, ku ev Îsa Mesîh e, û Xwedêyê Ruhê Pîroz dikin. Li gorî vê rewşê sê Xwedê hene. Bersiva herî sade û hêsan ev e, na. Ji doktrînên pirtûka pîroz dibe ku doktrîna herî bêguman û derveyî gengeşiyê yekîtiya Xwedê ye. Dema ku em peyvana kem dixwînin, em dibînin ku Xwedê xwe birek caran xwe wekî yek Xwedê radixe ber çavan. Guh bide min ey Îsraîl, Rebbê me, Xwedayê me yek e. Ez Reb im û Xwedayê we me. Li dijî min dê tu Xwedayê we nebe. Ez yê herî pêşiyê û yê herî dawî me. Ji bilî min tu Xwedê tune ye. Lê Xirîstiyanên pêşiyê çawa hatin ser vê fikrê? Xirîstiyanên pêşiyê yên herî kevn cihû bûn û wan bi hebûna Xwedayekî bawer dikirin. Lê kesên ku li Yewnanistan û Tirkiyeyê dijîn û ne cihû bûn çawa bûn? Her wiha yên ku li cihên dûr wekî li Romayê, deverên Rojhilata Navîn û li Bakurê Afrîqayê dijîn, wan jî bi yekbûna Xwedê bawer dikirin an na? Dema ku em Peymana Nû dixwînin, em dibînin ku Xirîstiyanên dewra berê derheqê yekbûna Xwedê de xwediyê baweriyeke xurt bûne. Îsa Mesîh jî bi vê yekê bawer dike û vê yekê bi awayekî zelal hînî şopînerên xwe dike. Tenê Xwedayek heye. Ew bavê hemûyan e. Ew ji her tiştî bilindtir e û bi her tiştî re û di nav her tiştî de ye. Biya min ku çêkirina şibandinek bi vê şibandina herî nêzik hewldanên zanistvanan e ku ji bo diyarkirina xwezaya ronahiyê dixebitin. Gelek xebatên zanistî nîşan didin ku ronahî qey mîna pariyeke bi hin giranî ye û dikare li tiştan bikeve. Lê belê hin xebatên zanistî yên din jî ronahiyê wekî pêleke ku dikare di heman kêliyê de li du cîhan be nîşan didin. Piştî ku zanistvan di vê mijarê de ketin xebatên giran wan wiha fikirî, Em dikarin çav li hin piştevanan bigirin û ronahiyê tenê wekî pêlekê bibînin. Em dikarin çav li hin piştevanan bigirin û ronahiyê wekî pariyekê bibînin. Ji bo ku girêdayî piştevanên zanistî yên bi destxistî bimînin, zanistvanan mehfûmeke nû ya bi navê dubendiya pêl û parî çêkirin. Her çiqasî ku ji me re fêmkirin û di mejî de afirandina vê yekê mîna tiştekî ne pêkan xuya bike jî, bi vê yekê em her du desteyên piştevanan jî wekî hev digirin. Xiristiyanan jî dema ku li ser doktrînên derheqê Îsa Mesîh ên Peymana Nû de fikirîbûn, heman tiştî kiribûn. Erê, Îsa Mesîh Xwedê ye. Erê, têkiliyeke Îsa Mesîh bi Bav Xwedê re heye. Ji bo vê yekê bidestxistina analojiyeke bêqisûr ne pêkan e. Lê belê ev ne xem e û em ji qada zanistê û ji xwezayê hînî vê yekê bûne. Bi rastî hebûna tiştên ku derveyê aşopa me ye nîşaneyeke mezinahî û nehêniya Xwedê ye. Hûn têgihiştin? Têgihiştina vê yekê ne hêsan e. Ji xwe kê got ku tarîfkirina Xwedê wê hêsan be? Kê got Xwedê mecbûr e ku li gorî teoriyên me yên bêqisûr tevbigere? Her wiha tênegihiştina me ya her tiştî di derheqê Xwedê de nayê wê wateyê ku em nikarin hin tiştên di derheqê Xwedê de fehm bikin. Dema ku Xirîstiyan dibêjin Îsa Mesîh Kurê Xwedê ye, heke em dixwazin wateya wê fehm bikin, yek ji gavên ku divê em herî pêşiyê biavêjin fêrbûna wateya Kurê Xwedê ye û bikaranîna metafor û tarîfên wêneyekî yên pirtûka pîroz e. Di peymana kevn de bi piranî zimanekî wênekî hatiye bikaranîn. Bo mînak di vê pirtûkê de çirûskek wekî lawê agirê gur tê dîtinê û tîrek jî wekî kurê kevaneyekî tê dîtinê. Ji ber vê yekê dema ku em di peymana nû de jî rastî zimanekî wênekî tên, em matel namînin. Di navê kehetên Îsa Mesîh ên Peymana Nû de, da ku bikaribe saloxê bihuştê bide an jî bersiva pirsa ku divê mirov çawa bijîn bide, Îsa Mesîh bi gelemperî şibandin û pênasayan bikar tîne. Di Peymana Nû de di derheqê darên hejîrê û cotkaran, pereyên hûrên windabûyî û xezîneyên veşartî û eyarê şerabê û dawetan de metelok hene. Peymana Nû zimanekî wêneyekî bikar tîne da ku di fêmkirina kesayeta Îsa Mesîh de alîkariya me bike. Bo mînak, tê de Îsa Mesîh wekî berxê Xwedê tê binavkirin, bêguman ew ne berx e, ew peyva Xwedê ye, ew ronahiya dinê ye. Peyva Kurê Xwedê ji me re têkiliye di navbera Îsa û Xwedê vedibêje. Ji bo lawbûnê, hebûna têkiliyeke bi bavekê re divê. Û di rewşên îdeal de ev têkilî yeke pir nêzîk û taybet e. Mirov dikare jêderxistineke wiha jî bike, Bisekine, em têkiliyeke cinsî ya di navbera Xwedê û mirovekî de jî dikin. Lê belê di pirtûka pîroz de tiştekî wisa tune ye. Di pirtûka pîroz de îfadeya Kurê Xwedê tu carî tu qesta têkiliyeke cinsî bi xwe re nayîne. Îfadeya Kurê Xwedê tê wateya kesê ku da ku karên Xwedê yên li rûyê erdê bi cih bîne ji hêla Xwedê ve bi taybetî hatiye hilbijartin, hatiye lutufkirin û hatiye erkdarkirin. Di dewra berê de bi gelemperî lawan pîşeyên bavên xwe didomandin. Bo mînak ku bav cotkar bibûya law jî dibû cotkar. Heke bav dartraş bûya law jî dibû dartraş. Wekî tê dîtinê ev têkiliyeke pir nêzîk e, law mîna bavê xwe dibe. Yên ku xwedî zarok in vê yekê baştir fêm dikin ne wisa zarokên me bi awayekî me temsîl dikin. Û bi gelekî zelalî ji me re tê gotinê ku Xwedayê ku nayê dîtinê xwe di jiyan û kesayeta Îsa Mesîh te nîşan dide, bi peyvên wî û tevgerên wî. Îfadeya Kurê Xwedê saloxê têkiliya nêzîk û ebedî ya di navbera Îsa Mesîh û Xwedê de dide. Dema ku em li Îsa Mesîh dinêrin, em Xwedê, Bavê wî dibînin. Îsa xwediyê xwezaya Xwedê ye. Îsa Mesîh tiştên wisa dike ku bi tenê Xwedê tiştên wiha dike. Pirtûka Pîroz vê yekê bi vî awayî vedibêje. Tu kesî tu caran Xwedê nedîtiye. Ew lawikê tekane ye ku Xwedê da naskirin, yê ku herî zêde nêzîkî dilê Bavê ye. Em qebûl bikin an na, ev rastiyek e ku baweriya ku Îsa Kurê Xwedê ye baweriyeke qedîm a Xiristiyanan e. Ev yek zor e ku em bifikirin şopînerên Îsa Mesîh ev yek ji ber xwe gotine. Divê tiştek çêbûbe. Lê belê çi? Lê belê kengê? Û li ku derê? Dema ku em tên sala siyan piştî zayînê Îsa Mesîh di nava gel de rêbertî û xizmeteke gelekî di cî de û hezkirî pêk danî. Di heman demê de rastî dijberiyeke giran jî dihat. Bi taybetî ji kesên serdest ên xwedî hukm û hêz. Û ji ber vê yekê ew bo ku Îsa Mesîh têxin tengiyê û wî binçav bixin di rêyekê peyda dikin. Ew wî didarizînin û bi rastî cezaya mirinê ya bi rêya bi xaçevekirinê li wî dibirin. Ev rêbaza kuştinê ya bi xaçevekirinê yek ji cezayên ji rêzê yên wê dewrê bû û li kesên ku li dijî hukm û otorîteyê împaratoriya Romayê tên dihat birîn. Kuştina wî ya bi rêya bi xaçevekirinê bêyî guman e. Kesî ji vê yekê guman nedikir. Rêvebirên Romayê, şagirtên Îsa Mesîh, piştgir û şopînerên wî, kesên ji wî hez dikirin û dijminên wî, hemûyan dizanîbû ku Îsa Mesîh miriye. Ew ne tenê wî bi xaçê ve dikin, lê belê di heman demê de rimekî di koşa wî re dikin da ku dilê wî qul bikin û jê piştrast bin ku ew miriye. Piştre şagirtên wî laşê wî ji xaçê dadixin û wî di goreke ku ji yekî din bi deynî hatiye stendin de wî binax dikin. Piştre li pêşiya merzel kevirekî tê danînê û heta leşkerekî Romî jî li derveyê wir wekî nobedar tê hiştinê. Hîkayet di vir de xelas nabe, ya rast bi vê dest pê dike. Roja yekşemê sibehê zû, dema ku hê tarî ji erdê ranebûbû jinikeke bi navê Meryem çû goristanê û dît ku kevir ji devê merzel hatiye rakirin. Revî çû ku her du şagirtên Îsa Mesîh ên herî nêzîk, Petrûs û yekî din bibîne. Wê ji wan re got, Îsa Mesîh ji gorê derxistine û em nizanin di ku de birine. Her du şagirt ber bi gorê dibezin. Petrûs diçe hundir. Ew tenê li erdê perçeyên kincan dibîne û piştgîra ku li dora serê Îsa Mesîh bû dibîne. Wê şevê şopînerên Îsa Mesîh li ba hev bûn. Îsa Mesîh hat cem wan. Wî destên xwe ku bizmar tê de hatibû kutanê û cihê li kêleka xwe ku rêm tê re kiribûn nîşanî wan xistin. Şopînerên wî ji şabûna nizanibûn dê çi bikirana. Xwedê silametê bide we, Îsa Mesîh got. Vejîn têgihîştina me ya pirsa Îsa Mesîh kî ye bi temamî diguhere û ev yek ji bo şagirtên wî yên pêşîn jî derbasdar bû. Wan şahidiya vejîna Îsa Mesîh kiribûn û vê yekê têgihîştina wan şagirtan a pirsa Îsa Mesîh kî ye bi binyadî guhert. Ev yek bi rêya vejînê dîsa ji wan re hatibû eşkerekirin ku ew bi rastî Kurê Xwedê ye. Lê belê baweriya bingehîn a ku Îsa Mesîh bi yektayî li ba Xwedê xwediyê meqamekî ye û îfadekirina vê meqama yektayî bi awayê lawtiya Xwedayî ji destpêkê ve diyar kiriye. Tê bawerkirin ku Îsa Mesîh ji destpêkê ve Kurê Xwedê bû û ev rastiya ji serî ve li ber çavan bû. Xirîstiyanan 2000 sal berê ji vê yekê fêm kiribûn û xirîstiyan ji wê rojê û pê de vê baweriyê radigihînin. Lê belê ev yek pirseke gelekî girîng derdixe holê. Îsa Mesîh bi rastî derheqê xwe de çi gotibû? Îsa ji Xwedê wekî Bavê xwe behs dike. Hin caran ji bo Xwedê yek ji peyvên herî nêzîk û germ Abba, Bav, bi kar tîne. Rojekê ji kesên hazir re dibêje ku ez di hundirê bav de ew jî di hundirê min de ye. Di demeke din de jî gelekî eşkere ragihand ez û bavê xwe yek in. Heta ew vê yekê ewqasî bi pêş de dibê ji bo Xwedê dibêje, Xwedê ez im. Em dizanin ku gelê Îsraîlê li Misrê kole bûn. Piştre bi rêbertiya serokekî bi navê Mûsa ji wir hatin xilaskirin. Xwedê bi awayekî gelekî taybetî xwe ji Mûsa re eşkere kir û ji wî re bi navê Ez Ez im diyar kir. Daxuyaniya Ez Ez im ji bo cihûyên dema Mûsa tiştekî ku tenê Xwedê dikare bike bû. Bikaranîna Îsa Mesîh a vê gotinê bi awayekî berdewamî Ez nanê jiyanê me, beriya bûyîna Birahîm ez hebûm û heme. Ez derî me, ez şivanê qenc im. Ez rê me, heqîqet im û jiyan im. Ji bo kesên ku bi vê termînolojiyê dizanin xwedîderketin û îdakirina bêdawîtî û xwedatiyê ye. Îsa Mesîh piştî ku ji mirinê radibe, bi şopînerên xwe ve tê ba hev û wan ber bi rêvîtiyeke bo peymana kevn dibe. Ew bi Mûsa û hemû pêxemberan dest pê dike û di hemû pirtûk û nivîsên pîroz de derheqê wî de çi hatiye nivîsandin ji wan re vedibêje. Îsa ji wan re nîşan dide bê ka çawa hatina wî ya dinyê ji sedsalan berê ve hatiye texmînkirin û weadkirin. Li vê derê tiştê esasî û girîng ew e ku em ji vê yekê fehm bikin Xwedê Xwedayekî ku xwe eşkere û diyar dike ye. Ew ne Xwedayekî dûr e ku nikaribe bi mêr û jinên li rûyê erdê re rasterast têkiliyê dayne. Axir ew Xwedê ye, kî dikare bibêje ew bi çi dikare bike û bi çi nikare bike? Di peymana kevn de li ser hev di gelek hîkayetan de em dibînin ku Xwedê bi mirovan re têkiliyê datîne. Di peymana kevn de li ser hev di gelek hîkayetan de em dibînin ku Xwedê bi mirovan re têkiliyê datîne. Bo mînak ew bi Birahîm û bi jina wî Sarayê re, bi Mûsa, Dawûd, pêxemberan û jin û mêrên ji rêzê re daxive. Xwedê bi wan re peymanekê çêdike. Ji wan re soz dide. Xwedê we'd dike ku ew ê were û di nava mirovan de bijî. Di pirtûka pîroz de bi berdewamî tê behskirin ku Xwedê dê di nava gelê xwe de bijî. Xwedê serlêdana mirovên ji rêzê dike da ku ji wan re rêbertiyê bike û bi hin pêwirên taybet ve wan dawetê xizmetê bike. Di peymana kevn de Xwedê gelek caran dibêje ku ew dixwaze Bi mirovên xwe re be û têkiliyê bi wan re dêne. Xwedê dibêje ku ez ê werim û di nav we de bijîm. Cihê ku ez ê lê bimînim wê di nav wan de be. Ez ê bibim Xwedayê wan û ew ê bibin gelê min. Xwedê naxwaze wekî hebûneke ku tenê li asîmanan û bilindahiyên dûr bimîne. Di peymana kevn de Xwedê gelek caran wehd kiriye ku ew dixwaze were û di nav me de bijî. Em di Îsa Mesîh de bi cîhanîna vê wehdê dibînin. Bi rastî jî ew wekî ku di pêxemberiyan de hatiye wehdkirin hat li cem me. Wê demê heke Îsa Mesîh ne mirovekî taybet an jî Xwedayekî ku bi destê mirovan hatibe afirandinê be, di vê rewşê de em ji Îsa Mesîh dipên ku ew xwedî hêz û desthilata Xwedê be jî. Gava ku ew li vir yanî li dinê bû, Îsa wê hemî başî û qenciya ku em tê digihên Xwedê di xwe de dihewîne nîşan bidaya. Bi kurtasî wî yê bi me nîşan bidaya ku ew Xwedê ye, ne wisa? Rojekê Îsa Mesîh çû qezayeke li ber Gola Celîleyê. Ew qasî mirov li mala ku ew lê bû kom bûbû ku tu kes nikaribû bikeve hundirê malê. Yekî ferc lê rabûbû anîn ba wî ji ber ku nikaribûn xwe bigihînin Îsa Mesîh ew derketin li ser banê xeynî û li wir di bên de qulek vekirin. Îsa Mesîh li malekê qala Xwedê dikir û ew mal ew qasî tije bû ku îmkan tune bû tu kes were hundir. Ji nişkê ve perçeyeke banê xênê ket xwarê. Sedema vê yekê ew bû ku çend mirovan gelekî dixwestin hevalê xwe yê bi ferç nîşan Îsa Mesîh bidin. Ji ber ku wan nikarîbû ji ber girseya mirovan ji derî re têkevin malê, wan kiremîtên li ser banê xênî rakirin û hevalê xwe tev bi doşeka wî daxistin li ber Îsa Mesîh. Hevoka pêşîna ku Îsa Mesîh ji wî mêrikê bi ferç re dibêje ev bû, Kurê min, gunehên te hatin efûkirin. Li ser vê yekê yên li odeyê hazir bûn ji nişkê ve bi kelecan dest bi axaftinê kirin, Ji bilî Xwedê kî dikare gunehan efû bike? Her kes bi vê yekê dizane. Îsa Mesîh li mêrikê ku ferc lê rabûbû vedigere û jê re dibêje, Rabe! Doşeka xwe hilde û here mala xwe. Li ber çavên her kesî mêrik rabû, demildest doşeka xwe berhev kir û lê xist çû, her kes di cihê xwe de metel mabû. Ji Xwedê re şikir digotin û pesnê wî didan. Îsa hezkirina Xwedê dide der. Îsa hêza Xwedê nîşan dide. Îsa xwe wekî Xwedê dide naskirin û navê Xwedê hildide. Û di dawiya dawî de ev yek wî bi rayedarên cihû re rû bi rû dihêle. Di şeva xwe ya dawî ya li vê dinê de Îsa li dadgehekê duçarî lêpirsînê dimîne. Ew wî tawanbar dikin û jê dixwazin ku bibêje ew bi rastî kî ye. Gelo ew îdia dike ku ew kurê Xwedê ye yan na? Kesên ku Îsa Mesîh desteser kirin wî birin pêşiya kahînê mezin Kayafa. Kahînê mezin û konseya bilind dil dikin ku belge û piştevanan li dijî Îsa peyda bikin da ku cezaya mirinê li wî bibirin. Lê belê tu belge û piştevanan peyda nakin. Ji wî re dibêjin, Heke tu Mesîh bî, de ka ji me re bibêje. Îsa ji wan re wiha dibêje, Ez ji we re bibêjim jî hûn ji min bawer nakin. Kahînê mezin Kayefa jê re dibêje, Bi navê Xwedayê zindî ji te dipirsim. Bibêje, tu Mesîhê Kurê Xweda yî yan na? Îsa bersiva wî dide û dibêje, Erê, wisa ye. Te çawa got wisa ye? Îsa kî ye? Mirovên bi her şiklî ji min re qala Xwedê dikin. Ji min re ramanên xwe yên di derheqê Xwedê de dibêjin. Xrîstiyan dibêjin ku Îsa Xwedê ye. Dibêjin ku ew Kurê Xwedê ye. Gelo kê vê fikrê kiriye hişê wan? Îsa sê şagirtên xwe bi xwe re bir û hûrkişiya çiyayekî bilind. Li ber çavên wan Îsa xwe guhert, ser û çavê wî mîna tavê biriqî. Kincên li ser wî mîna ronahiyê çik spî bûn. Piştre ewrekî ku dibiriqî xwe li derdora wan aland û dengeke ku ji ewr dihat bi wan re axifî. Dengê ku ji ewrê dihat ji wan re wiha got, Ev kurê min e û ez ji wî gelekî razî me. Guh bidine wî.